Destekê tenê deng jê nahêt, belku gelek dest gel vejena govara pêl bûn heta şiyayî 12 jimarên pir ataf û azeriyan weşînîtin. Jimareka zora gencan bûne ala helgirên dirûşmê pêl û li jêr vî navî bilîmetiya xwe di laperên govaran pêl de bo xwendevanan nimayîş kirin û bûne berbeyanên rojhelatina govara pêl. Pêl ne tiştekî niye ku hewe pênase bikin, belku hindek tiştê nî heye pêdivî bi gotinê ye li ser govarê. Li dîv pêzanîn û belgeyên li ber destê me pêl ji hemî govarên devera Badînan pitir têde belavkirin û firotin. Ya yekê ye ku li markêtan têde firotin. Heta nûke kesê ew pêngav nehavêtiye eve jî cihê mandîbûneka zor e. Çimkî heta nûke me arîşeka mezin di wî biyavî de heye, di biyavê belavkirina rojname û govaran de nagihîte ber destê xelkekî. Pêl ew pîver ew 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 dî şikandiye, ew dîwar şikandiye ku gihiştê hemî marketan nûke teqrîben li 112 marketê li bazêr bajarê Duhokê tête firotin. Kurdistan Rojnama Mak Dayika Reben Berperên te hêşta dimişextin Peyvên te hêşta di xewna xwe de mest in. Hejmarên te kit kit perîşan in. Pir jan in. Hejmarên te rêvênkên paytexta bûn, mêhvan bûn û hêşta mêhvan in. Par vî demî bi harîkariya Hêja Sabah Milhem serveberê kompaniya SM Group em şiyayîn êkem govara pêl bi navê pêl li devera Badînan derbixin ku govareke hunerî rewşenbîrî ye. Ev govara şiyaye 12 jimaran da cemawerekî zor xol kom veket û şiyaye milmilanê ser lîsta êkem govara Badînan biketin. Çimkî ya şiyayî xelkekî cemawerekî zor xwe yê tîrojê wê roj bi rojê 600 danan heta 1700 danan çûye û berdewam jî daxwazî ser e. Ev govara şiyaye xizmeta hunermendî bike ji bilî vê jî em şiyayne wekû wekû govar her jimara yekê gel hêja Şaban Silêmanî heyvane bi hozanekê derbixîn û piştî 12 jimare çûn piştî mîne 12 hozan em şiyayîn bi harîkariya kompanya SM Group û hêja Safan Hemî ew diyekî CDyekî berhemekê nî bû ser hesaba kompaniyê çêkir.